Heyranê bila ji kulê vê dinyayê em dê mirîn wey le min Wey tew. Ji kulê vê dinyayê em dê mirîn newşa bû birîn vê keçikê de nişilma min bû şikile sibhanî nagirin Şekar min peyda bû gavê roj bi roj ji vê şê xirabtir im. Hindî hekîm û tabîb û doxtor hatin çi çare li min nekirin. Gazî dikene bejne kavilin dodê manekê sorê sorgulî wê eniya de qal dayî. Bênekê verî spêdê her ve rasterî serê min bê to biçît. Ez ji hekîm û tabîb û doxtora we çêtir im we sakin im wey le min o. Mewdayê xwe rehmetî Xelîl Bakuzî. Destpêkê ez daxbarê dengê xwe bûm, mamê xwe bûm îstîvê ebi xort a, min stranê tû gotin. Bes piştî hingê min sehkirê ka nêzîktirîn deng bo min kîçke ez gel strana bêjim. Ji ber hin wî serdemî hingî renge strên stranê du qolî hebûn, dîwankî pêk vedigotin. Bo min kîç dengê nêzîk bû ez gel bêjim ez pê mirtah bim. Çunku her yê min şara me bû. Misehkirê dengê rehmetî Xelîl Bakuzî bo min nêzîktirîn deng e û wek her çend e min master jî bû bi temenî bes wek hevalekî bû yanî çiya xwe wekî mirovî lê biketin yanî te çav ya bo wekî te bû. Însanekî gelekî nerm bû, dengekî nerm hebûyê û şêwazê gotina çunku ew jî her daxbarî dengê mamê min bû. Rehmetî wî digotî ez biçîk bûm Birayê wî Mihemed Seîdî gotî dê çime yek malê dê Îsifê Ebû Xurta yê strana bijît. Gotî ez yê biçîk bim ez çûme wêrê. Gotî kem carî min Îsif li wêrê dî stran gotin got ez li wêrê pê mecib bûm. Min li wêrê heşt strana kir ev pêrekê bû me stran bêj. Vîca şêwazê gotina wî yê min gelek nêzîkê yek bû û rehmetî cumhûrekê gelek mezin bi xwe ve girêda ji ber şêwazekê taybet bi xwe girt. Şêwazê wî bi xwe yanî taybet bû teqlîda kesê nekir û şiya zanî ka cihêlê nuke çi divêtin. Her çende stran dirêj nedikir jî bo çî da zanî mêşkê nukeyê cihêlî teqebilê naket bo gelek tu stranê dirêj dikey. Stranê kurt dabêjît û wadih û da hindek tişt ji dev xwe jî dikire tê dayê xweş da keyfa cihêla pê bêtin. Gelekî pirî zorî giranî û bi şmalê xwe girdim lê min esî ka sultanî min et firoz ber. Her çende bi temenîş min master bû bes gelek gelek heşmit kir dayê da bijîtin hişyarê min were em diçîne dawateke da bijîne wî da bijîte min dê te li gel xwe bim ez bi te yê mirtah im tu li gel min bî wek hema em mirovê têkîn jî û dengê te jî bo min yê mirtah e da çîne wêrê ez û ew da Strana bêjîn. Vêca min seht kirê wextê yekî stranek ji daxwaz kiriba, pa gelek stran jê daxwaz kirin. Em da rabîne ve bawer bike dawatekî ya li bîra min dayîne ber dergehêk da biştê, da biştê Xelîl te strana min negot, da biştê kî stran bû, da biştê filan stran. Da biştê ez dê nû kebo te bêjim. Hişt pê lava xwe dikire pê xwe, da hema ser pê zalam xirê li hîviyê da wê stranê bo bişît bes çiye dilê wî nemaba. Û me gelek xweşî bîr hatin û pêk ve em pêk ve çûne Erbîlê û dawatê û heflê dîr û yanî ez hindê pê mirtah bûm bawer bike heke me rojekê yek û du nedît ba roja paştir viya her me yek û du dît. Tobekî qutniyekî qumaşî çêj ferman da wekîlê Sibhanî gecika dibe gazind û li kul û mal min neke. Ev şeva ji bela bangê nîvşevê nû vir da bi çima ger ka govendê hafa dîlanê ji bela bangê nîvşevê nû vir da û devê xwe paweye bin şah û şaviskê me qest kirî mal mîlato di heqê wê kiram însanê dilo do. Ez ji derveyê welatî bûm, ez çûme seferekê. Ez zivirîm, her wekî ev rû kep zivirim. Mal gotî Xelîlê Nisa xema tu serana de yî? Min gotî belê wala. Pa min roja ewlî bêhna xwe veda, min got sibahî dê sehkemê. Ew bû ez rabim, Xwedê xeberê mirina wî hatî. Ez gelek bû min nexweş bû ku min nedîtî û we xer kirî. Ez her hatim, ez gehiştimê li ser ziyareta min amade bûm. Bes pa çi ye min? Bo min gelek nexweş bû ku min nedîtî berî mirina wî. Vano. Rojî kamo el esrê lo li Medineyê rojî kamo el esrê lo Vê êvarê temaşe dikim ê silevekî siwara derketî ji welatî xerbê yêno Saloqetê di van siwara mahînê di wa şêrên çekî wa li milê wa têno Egalê di wa ziravin almîşî şolê Helebêno Ev siwara muxla cîne êvare direnge pajî awirî awir Ema serê rumê siwara li ehwa nebûn ka rumê siwara li edê lo lo. Ez li virê tiştekî dibêjim, ez dibêjim mixabin, mixabin dengê tu wekî dengê Xelîlî biçin û berze bin hekû dibêjin medrese bo qutabxane me divêt me nevêt Xelîl jî wekî Eyazî û Erdewanî û Tehsînî bo qutabxanek di nav miletê me de û nuke gelek gelekî teyn hekû dibêjin stranê tu dibêjin. Bes lê keyfa me gelek pê hatî Bîrhat Germavî pismama me ye hêja gelek gelek nêzîkî dengê wî ye û stranê tu gelek nêzîk diketin û tiştê wî hemî li def wî heye ez bawerim. Yanî hinde tiştê wî hey hêj Xelîlî bi xwe gulê nebûye. Xelîl def wî hey û keyfa me gelek pê têt û piştevanê tu ne harîkarîn û îşela di paşerojeke baş ya li ber singê wî jî wê berdewam bîtin. Hejêkirina Babî Îsoy Xelîl Bakozî wel min kir ku ez teqlîda Babî Îsoy bikem û nêzîktirîn deng ku bo min bo Xelîl Bakozî ku min hindî şiyanê xwe kar înan. Ez û Xelîl Bakozî gelek çûne erda û li ser sibahiya û gel Şar Sindûrî em pêk ve rîniştîn. Harîkariya hevala gelek tercîh bo min çêkir û Babî Îsoy xwe piştevanê min bû. Got dengê te nêzîkî dengê min e, min muqamê Xelîl Bakozî gotin û hindî ez ê sax bim dê xizmeta Babî Îso kem hemî hunermendê folklor. Le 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 firtî feye hertî bele temaşe dikinê memikê vê qemerê ser erdekî çeqel û veqela lê xwe nav girtî bele kes gazin dû le kul û mal mileket par vî çaxî nabeyna payîz û bihara Lo me jê girtiye. Belê were dev çîne ser kanîka ku dîdangî mala Ramîsanê ser can û cesedê de da helal kem. Heke em bimirîn hişyarê biraya lo mirina heqe. Lê lê bimeş bimeye lê qemerê meye meye meye. Li herete kur xilamî bejn û palî dîmanekî sorî sorgirî way lê kalo keme ay lê here lê yê way wan herdu çavê diraw. Hay nerme û nerme û nerme ye Havîne û dinya germe ye Mejma bê nermê şerme û ser zêrê ji gundê Fallaneyê. Hat nerm û kav mîr selleyem Xêbet keçka û mîr selleyem Mala xwe bîne cem meyen Kirya xaniyê te li ser min ser zêrê ji gundê Fallaneyê. Hunermendê Xwedê jê razî mamê me yê berêz Xelîl Wakozî silavêt Xwedê ser bin ku boye sumbilek nav strana Kurdiya resenda li seranserî Kurdistanê ku em hemî şanaziyê pê dibeyn. Bi rastî ku dengê wî ji dengê dixweşêt hunermenda bo yo diwê jî ku babetêt wî stran pê gotînê ji layê dastana ve ji layê stranêt eşq û evîniyê ve bi wî dengê xwe yê xweş ku xizmeta keltûr û strana kurdî ya resen kirî û xizmeta zimanê kurdî kirî ya resen ku rê zimana kurdî. Her wisa kesayetiya wî jî ku gelek kesekê hêja û rêzeka mezin bo yê kesê beramber xwe digirt, rêzeka mezin bo hunermenda dikir û hemî xelkê Kurdistanê. Ji ber wê jî ku Xelîl Bakozî yê bûye qutabxanek ji qutabxanên strana kurdî ya resen ku çi cara jî nayê tejbîrkirin, dê her mînte dilê me de ku kesayetiya wî û cil û bergên wî yên kurdî berdewam yê karkirî ku ew jî yek ji Canî û lawîniya wî bû. Însanek bû jî gelek hez kir xizmeta zimanê xwe yê kurdî û strana kurdî ya resen biket û xizmeta gelê xwe yê Kurdistan biket. Ji ber wê çendê jî ku gelek însaneke ruhsivik bû di nav xelkê hemî Kurdistanê de û çi cara jî em wî ji bîr nakein ku ev rûke bûye sumbul nav strana kurdî ya resena Kurdistanê de. Hay nerme û nerme û nerme ye. Hay nerme û nerme û nerme ye Havîne û dinya germe ye Mejma bê nermê şerme û ser sêrê ji gundê Fallanê. Nermoka Ertoşiyê Serî qerepoşiyê Sermem kalmet feroşî Ser sêrê ji gundê Fallanê. Hay nerme û nerme û nerme ye Havîne û dinya germe ye Mejma bê nermê şerme û ser sêrê ji gundê Fallanê. Tu nabê tu nabê tu nabê tu nabê yo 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 Wala tu nabê tu nabê tu nabê tu nabê Cawla eva sala heftê ez xwasiya te bo min sozo qewlo xiralay nefs Smaîlê Xelîl ra. Wala min got tala taringî tir bezmiya Hesenê Haco ji gundê Cemîlê Cemê. Kuro ev şeva mal xiraboya lo wersila û avê pesmamo min tu navê lo lo. Adarê mokal toxîbîye çavsêran ser mexlîbîye Şêxa dil gel me bişîbî de lîlê nermê nelmalaya. Hay nerme û nerme û nerme ye Hay nerme û nerme û nerme ye Havîne û dinya germe ye Havîne û dinya germe ye Mejma bê nermê şerme û ser sêrê ji gundê Fallanê. Bi rastî hunermendê Xwedê jê razî Xelîl Bakozî ku min gelek gelek nêzîkbûneka digel hebû û ya min ya cuda bû ji her kesekî wî bi xwe jî gelek gelek heşmet kir û min jî rêzeka geleka mezin li mamê xwe rehmeta Xwedê lê bit min lê digirt. Wî bi xwe jî gelek heşmet kir. Vêca me gelek bîrhatiniyê tên, rûniştin me gelek pêk ve hebûn. Gelek cara wextê Kurdistan TV min program pêşkêş dikir, min mêvan dikir. Bi rastî gelek heş mêvaniya min dikir wextê min bire Kurdistan TV. Çi dibitin bo wî rewşek dî peyda dibû. Di rûniştina programî de stran gelek rewş digotin û min jî gelek bîr hatin û stran tînane bîrê. Digel grûpê muzîkê jî wekû hunermendekê serdemî bû ku digel muzîkê jî gelek dengê wî digunca û yê melevan jî bû digel muzîkê wekû hunermendekê strana folkloriya resen digot. Ca cudahiya wî ev e jî hebû digel wê çendê ku hunermend pişiyanê gelekê mezin dengekê xweş çiya digel muzîkê jî strana her şêwazekî bêjitin peste bitin yan jî strana dîwankî bitin ku ew ew stranê wî digotin. Bîrhatinê min bi xwe rastî digel mamê Xwedê jê razî Xelîl Bakozî gelek in. Gelek hez civata min û rêştina min dikir. Min jî rêzeka taybet bo kesayetiya wî û hunerê wî ku weko însanekê navdar û xizmeta zimanê kurdî û strana kurdiya resen kiriye.